Ez mame di hikmeta Xwedê de kurmanc di dewleta dinê de. Aya bi çi wecihî mane mehrûm bilcumla ji bo çi bûne mehkûm? Ger dê hebûya me îttîfaqek vê kira bikira me înqiyadek Rom û Ereb û Ecem temamî hemyan ji me re dikir xulamî. Tekmîl dikir me dîn û dewlet Tehsîl dikir me ilm û hikmet, ger dê hebûya me padîşahek, layiq bidiya xwedî kulahek, hasil bibûya ji bo wî tacek, elbet dibû ji me jî rewacek. Xemxwarî dikir li me yetîman, tînane der ji destê leîman, xalib nedibû li ser me ev rom, nedibûne xirabeyê destê bom. Tirba alim. Fîlozof, dîplomat û nivîskarê mezin Ehmedê Xanî ku weke damezrênerî pêşeng ê bîra netewî ya kurdî tê qebûlkirin, li quntara Vîçiyayî li Bazîda navçeya Agiriyê yê. Her roj bi hezaran geştyarên navxweyî û biyanî serdana tirba wî dikin. Lê hezar heyf û mixabin ku tu nîşaneyeke kurdewariyê li ser tirba wî nîne. Nivîskar û dîrokzanê Bazdî Mehmet Yardimci li ser jiyana Ehmedê Xanî kesayetekî pispor e. Ew dide zanîn ku tirba Ehmedê Xanî bêxwedî maye. Ehmedê Xanî li 1651 li Bazîdê gundê Dizê hatiye dinyayê. Ilmê xwe û temam kiriye pey wê re çûye. Cizîrê, Sûriyê, Iraqê, Îranê, Misrê û ilmê pozîtîf xandiye, ê tasavvufî xandiye. 1683 de Mem û Zîn dest pê kiriye û ser Kurda çiqas zulm hatiye kirin bi wêya bi zimanekî veşartî, bi şifrekî nivîsiye daye. Ew dewleta Tirk ji Xanî hez nake. Ji bo wê jî Xanî bi tirkî kar tîne, çima kurdewarî ke helbesteke wî tune. Navê wî bile rast nahêlin em binivîsin. Tirbe û Mizgefta Ehmedê Xanî di salên navbera 1989 û 1994 an de ji aliyê şaredarê wê demê yê Bazîdê ve tê çêkirin. Lê tirbe û mizgeft di bin rêveberiya Miftîtiya Bazîdê ya bi ser Serokatiya Karûbarên Diyaneta Tirkiyê de ye. Ji xeynî du sernavên bi kurdî, meqber û mizgeftê, hemû tabelayên agahdarkirinê û malikên helbestên Xanî bi zimanê tirkî û îngilîzî hatiye nivîsandin. Ehmedê Xanî di hemû aliyên Kurdistanê, di çar aliyên welatê me de bingeha yekîtiya netewî em bibêjin her kurdekî welatparêz dikare ji nivîsên Ehmedê Xanî, ji felsefeya Ehmedê Xanî derkeve rê û yekîtiya xwe ji xwe re erk û wezîfeya bingehîn bibîne. Erê navê wê Evîna Mem û Zîn e, lê Evîna Kurdistanê nîşan dida ku tu carî Bekoya nehiştî ku yekîtiya gelê Kurd, tifaqa gelê Kurd çêbibe û bi wê tifaqê derbasî azadiyê bibin li ser xaka xwe. Wî Ehmedê Xanî vî dengî bibihîze. Fikr û felsefeya Xanî ya li ser tifaq û bêdewletbûna Kurdan di sedsala 21an de jî ji bo Kurdan hêj wekî rêber û rêzan rê nîşan dide. Li gorî siyasetmedarên Kurd, felsefeya Xanî berpirsyariyê dide ser milê hemû partî û pêkhateyên Kurd û Kurdistanî. Niha gelê Kurd eger yekitiya xwe pekbanî va ew rewşa di Kurdistanê diqewime û ya Rojhilata Navîn diqewime bi rehetî dikarî bi dîplomasê bi awayekî aştiyane û demokratîk her çar parçeyê Kurdistanê bandorekê mezin ser bikit û çareseriyê pek bêne. Ji bo wê şîreta Ehmedê Xanî bêguman hêt rojevê de ye Û lazim e em gorî wê şîretê jî tev bigerin. Tirba Ehmedê Xanî li Bazdê bûye wek navenda geştyariya baweriyê. Ji gelek bajarên derdorê ji kal û pîran heta jin û zarokan gelek kes tên ser tirbeya wî. Navê min Seyfî Bağlan, 58 salî me, yê Bazdîdê me. 25 sal e li vira esnafî dikim. Xebata me li vira ye. Ber Tirba Ehmedê Xanî ne. Gerek yerlî gerek yabancî turîst bol têne li vira. Ewropayê tên, Çînê tên, Japonyayê tên, Ereb tên. Kes lê xwedî dernakeve. Temîzlik tune. Ev İsmail Paneve xelkê Bazîdê me. Em hediyelik dirvoşin, tabela dirvoşin, magnete dirvoşin yê dolaba. Ev me re İranê tênê. Fiyatê jî yek di sud e. Hatıra olarak distîne, mala xwe dardar dikin. Xelk bi rêz û hurmeteke mezin dua û niyazên xwe dikin da ku bigihîjin meqsed û mirazên xwe. Ji ber wesfên şêxtî û alimtiya Ehmedê Xanî, ew zatekî pîroz tê dîtin û li herêmê wek Xanî Baba jî tê binavkirin. Ummeta Muhammed Mustafa Musulman û ehlê îmanê qenc bike, me jî pê re tevayî efû mexfiriyê dike. Eva zate bibarek e Xanî Baba ye, şêxekî menşûr e. Xanî Baba eva etraf e ya şêx in, mirşîd in, mele ne, alim in, ewliya ne, sofî ne. Em Îdirê hatine. Em zatekî mezin e. Me xewna xwe datiye. Em hatine ziyaretiya xwe, Xwedê ziyaretiya me qebûl bike. Hûn zanin ku Şêx Ehmedê Xanî kî ye? Wele ez serecoyê tam kî derê hatiye nizanim, lê zatekî mezin e, em qurban in. Em li Wanê Ozal pê tên, em ji bona ziyaretê wê hatine. Me ziyaret kir, em ê girê vekir. Yanî te ewkî kurmancî vê derê nivîsandî tune ne. Ew kêmasîkî mezin e. Em hatine ez dua bikin ji te ricayê dixwazim ew ji Xwedê dua ricayê bike ji me re dînê me îmana me dinya me axireta me a ew xist. Ez qe nehatime wan dera ez 30 salî zêdetir e Kocaelî me. Nesîb bû ez hatime nav miletek hatime Bayîzê. Ez hatime vira ziyaretê. Ahmede Kurdî hem lîder e, hem yazar e, hem mamosta ye. Tirba Ehmedê Xanî tenê bala xelkê herêmê nakişîne. Bala gelek geştyar û çiyagerên biyanî jî dikişîne. Ev koma çiyagerên Polandî ye ku ew ji bo hilkişin çiyayê Agiriyê serdana Bazîdê dikin. I'm from Poland. My name is Eva. Ez ji Polanya me. Navê min Eva ye. Ez ji Îstanbulê ber bi Batumê ve dimeşim. Ez bes ji bo ev der cihekî naskiriyê na, ji ber ku ev der xwedî enerjiyekî taybet e û cihekî zanistî ye hatime serdanê wir. Ez dizanim ku ev der ji bo çanda xwe xwedî nîşaneyekî taybet e. Ez kem zêde dîrokê wê dizanim. Ez dibînim ku ji hin aliyê ve dîrokê wî ya trajîk ya me yê Polandiyan dişibîn hev. Tirba Ehmedê Xanî li nêzî Qesra Îshaq Paşa ye ku wî li vê qesrê katibî û dîplomatkarî kiribû. Li gorî agahiyên li ber dest, Ehmedê Xanî yê nivîskarê gewre ê Mem û Zîn, Nûbihara Piçûkan û Eqîdeya Îmanê di sala 1651 an de ji dayik bûye û di sala 1707 an de çûye ser dilovaniya xwe. Binemala malbata Ehmedê Xanî ji Çelêya Colemêrgê ye. Lê ew li Bazidê jiyaye û li vir koça dawî kiriye. Ger dê hebûya me îtîfaqek, vêkra bikira me înqiyadek. Seydayê Ehmedê Xanî bi şîret û berhemên xwe yên nuwazera nêzî 400 sal in ku tim di rojeva eqlê siyasî, rewşenbîrî û ilmî yê Kurdan de cî digire. Neviyên Seydayê Xanî di vê heyama krîtîk a Rojhilata Navîn de guh didin şîret û pendên wî û hewl didin ku tifaq û yekîtiya xwe ya neteweyî pêk bînin. Omer Sönmez, Rûdaw, Bazîd, Agirî.